Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu Temaşevanê ezîz em di bernameyeke din de dîsa bi hev re ne. Min di vê bernama xwe de jî înşallah ji peyva 23yemîn ji behsa duyemîn nuqta sêyemîn bixwînin. Însan ji alê fi'l û emel de û ji hêla xizmeta maddî de heywanek zeîfê bêquwet e û mexlûqek rebenê bêqudret e. Çembera teserûf û malîkiyeta wî ji wî alî de ew qas teng e ku dema destê xwe dirêj ke dibe bigihîjê. Heta wan heywanatê ehliyê dizgîna xwe xistine destê wî, ji icz û ze'fa wî ji icz û ze'f û tembeliya wî wisan hîssekî girtine ku wexta qiyasa wan bi heval û emsalê wan î kovî re bê kirin, di nav wan de ferqek ezîm xuya dike. Mîna bizin û gayê ehlî û mîna bizin û gayê kovî. Feqet ew însan ji hêla înfîal û qebûlê ve û ji alê sual û duayê ve di vê xana dinyayê de rêwîkî ezîz e û misafirê kerîmek wisan e deriyê temamê xezîna rehmeta xwe heta paşîn jê re vekiriye û mesnûat û xizmetkarên xwe yî ecayîb heta dawiyê jê re amade kiriye û ji bo kêf û zewqa wî misafirî û ji bo temaşe û îstîfada wî rêwî çemberek wisan mezin jê re muheyya û amade kiriye ku ji nîvê çapa wê çemberê yanî ji merkezê heta hawîdorê wî çavê te heta kê derê bifeslîne û xiyala te heta kê derê here bigihîje heta wê derê dirêj e. Nexwe eger însan xwe bispêre enaniyeta xwe û heyata darê dinê bike xaya xiyala xwe û di nav derdê îdarê de ji bo hinek lezzetên muweqet bişuxile wê çaxê di dairekî gelek teng de ê bifetise here û wan cihêz û alet û letîfên wî yê jê re hatine bexşkirin temamê wan ê jê gilî û gazina bikin. Yanî Xwedaya Teala wînakê ji bûna heyateka ebedî şandiye vê dinyayê, eger ku ewnakê berê xwe bide vê dinyayê û gaye û meqsedê xwe tev bike ev dinya, hingê ew letîfe û ew cîhazatê ku Xwedaya Teala danê ê tev jê gilî û gazina bikin. Di heşrê de ê bibin dawedarê wî li ser şadeyî bikin. Eger xwe misafir zanibe, însan xwe misafir zanibe û di dayra izna Zatê Kerîmê ku bûye misafirê wî, di dayra wî Zatê Kerîmê ku bûye misafirê wî emrê xwe derbas bike di dayra izna wî de, wê demê di dayrekî fireh de ji bo heyata ebedî ê xebatek xweş bike. Yanî Xwedaya Teala tiştê ku izin daye, tiştê ku emir kiriye însan di wê dayrê de jiyana xwe bimeşîne, hingê ê çi bibe? Ê heyata xwe, umrê xwe û umrê xwe derbas bike, ê dayreka fire, heyateka ebedî ji bo ku heyateka ebedî de ê li wê dayra fire de karibe bişuxile û bixebite. Ê bêhna xwe berde, ê îstîrhet bike, dawiyê dibe here elayê iliyînê. Yanî heye ku hara alayê Illiyînê ew cihê ku jê bilindtir cihek din e. Hem wan cihêz û aletên wî yê jê re bi jê re bi memnûnî ê ê jê re şadeyî bikin. Ew cîhazat û û aletên letîfên ku Xwedayê Teala dayê ew ê jî ê bi başî jê re şadeyî bikin, li serê şadeyî bin. Çawa ew însanê ku wan cîhazat û letîfê xwe ne li riya Xwedê de bişuxulîne, me got ew ê jê gilî bikin, ê gazina bikin, li dinya wî ya lê ê jê bine dawedar, eynî wisan ew însanê ku jiyana xwe jî riya Xwedê de bimeşîne, li dayra izna wî de bimeşîne, înşellah ew cîhazat û aletê ku Xwedayê Teala daye wî, ew nakê jî ê jê re şadeyî, şadeyiyeka delal, şadeyiya başiyê bikin. Belê wan cihêzên ecêbê ji însan re hatine dayîn, temamê wan ji bo vê heyata dunyewiya bêqîmet nînin. Temaşevanê ezîz, me li hinek bernameyê xwe yê din de jî got, yanî wextê meriv li însan dirêne, meriv fehm dike ku însan bi tenê ne ji bûna vê dinyayê hatiye xulqkirin. Çima? Lewra ew cîhazatê ku Xwedayê Teala dane însan, ew qabîliyet û îstidadê ku dane însan, ew ji me re dine nîşandan ku însan ji bo heyateka ebedî hatiye vê dinyayê. Ê hare heyateka ebedî. Nexwe ew qabîliyet û ew îstad bi tenê ne ji bûna vê dinyayê Xwedayê Teala daye însan. Belkî ji bo heyatek baqiyê manîdar hatine dayîn. Ji bo heyatek baqiyê manîdar hatine dayîn. Çimkî însan dema bidî ber heywana em dibînin ku însan bi îtîbar cihêz û aletên xwe gelek zengîn e. Yanî li gorî heywana însan bi îtîbara wan cîhazat û aletê xwe gelek zengîn e. 100 cara ji heywanan berjortir e. Lê ji aliyê lezeta heyata dunyewî ve û ji hêla jiyana heywanî ve 100 caran berjêrtir e. Erê îstîdadê wî, qabîliyetê wî, cîhazatê wî nake 100 carî ji heywana saftir in, lê belê însan ji aliyê lezeta dunyewî ve 100 carî ji heywan berjêrtir e. Çima? Çima? Temaşevanê ezîz, heywan mesela miyek, pazek. Ku tu wê şerjêkê jî pêşiya şerjêk meriv şerjêke pêşiya meriv mesela wê qurbankê jî bi saetekê dîsa kare wê kaya xwe bixwe, kare genmê xwe bixwe, xwarina xwe bixwe. Jê re nabe elem, nabêje saeteka din ê min şerjêkin, ê qirkam jêkin, wisa nabêje, pêş xwe re nafikire. Çima? Çimkî Xwedayê Teala aqil nedaye. Yanî wê deqê çi li berê ve lezzet ji wî tiştî distîne, lezzeteka xweş û baş. Yanî ew lezzet bi tiştekî xira nabe. Lê belê însan bela ku Xwedayê Teala aqil dayê, Xwedayê Teala aqil xistiye serê wî nakê, pêşî ew endîşê ku hêja wextê nehatine endîşî wî hene. Û hinek elemê wî ji wextê paşîn hene. Hinek elemên ku ew wextê derbas bûne hê jî tîne bîra xwe elem distîne. An jî endîşe digire dibê wela mesela saeteka din, 10 rojê din, 20 rojê din kayê çawa çêbibe. Yanî vê saeta hazir jî lezzeta wî nakê xira dibe. Yanî ji aliyê lezzeta dunyewî ve nagîje heywana, heywan bêqisûr karin lezzeta xwe bigirin bistînin. Lewra her lezzeta ku dibîne tê de şopa elemek dimîne. Elemên zemanê paşîn û tirsên zemanê pêşîn û êş û elemên zewala her lezzetekî wî wê zewqa wî zêr û ziber dike. Yanî temaşevanê ezîz li her lezzetekê de jî xilasbûn hê, ew xilasbûn jî ji însan re dibe weka ezab. Çima? Wextê lezzetek xilas dibe elem çêdibe. Heta Hezretî Usta li ciyekî de dibêje yanî fikra xilasbûna lezzetê jî elem dide însan. Yanî ku meriv di nava lezzetekê de, di nava tiştekî xweş de be, lê berê meriv ji xwe re bifikre ku ew lezzet ê xilas bibe, ew jî elem dide însan. Û di her lezzetê wî de rêçek elemê dihêle. Feqet heywan wisa nîne. Lezzetek bêelem digire, zewqek bêkeder dixe distê xwe. Ne elemên zemanê berê wî dêşînin, ne tirsê zemanê werin wî ditirsînin. Bi qelbê rehet heyat derbas dike, radizê ji Xaliqê xwe re şukir dike. Nexwe ew însanê di ehsenê şikl û şemalê de hatiye xulqkirin. Eger fikra xwe li ser heyata darê dinê qesr û hepis bike, bi sermiyana xwe 100 caran ji heywana digel berjortir e, 100 caran ji wan berjêrtir dikeve. Di cîkî dinê de me vê heqîqetê bi temsîlek beyan kiribû, munasebet çêbû em ê dîsa wê temsîlê dubare bikin wehakî. Merivekî 10 zêra da xizmetkarekî xwe û jê re got, here ji filan qumaşê mueyyen qatek cil ji xwe re çêke. 1000 zêr jî da ew ê din lê di pusûlekî de hinek tişt nivisand û xiste cêba wî şande bazarekî. Yanî merivekî zengîn temaşevanê ezîz xizmetkarekî xwe 10 zêra didê û wî dişîne dibê here ji filan qumaşî ji xwe re destek qumaş bikire. Û xizmetkarekî din jî ew ew ê zengîn ew merivê zengîn xizmetkarekî din jî 1000 zêrî didê û di pusûlayekî de di kaxizekî de hinek tişt dinivîsîne wî nakê dişîne bazarê. Xizmetkarê ewil ji qumaşê herî baş qatek cil çêkir, xizmetkarê diduyan nezanî kir li xizmetkarê ewil mêze kir. Xizmetkarê ewil 10 zêra dabû, dabûyê, ew ê din xizmetkarê duwan jî ew ê zengîn 1000 zêrî dabûyê. Ew jî li xizmetkarê ewil mêze dike hesabê pusûla cêba xwe nekir û 1000 zêr girt da dikandarekî û qatek cil jê teleb kir. Dikandarê bêînsaf jî. Ji nav qumaşên xwe yî herî xirab û rizandî qatek cil dayê. Dema ew meriv hate huzûra mezinê xwe cezakî baş dayê û ezabek mezin kişand. Yanî kî li vê çîrokê birêne, ji xwe Hezretî Ustad jî êqasekî din bêje, yanî tê fehmkirin ku ew hezar zêr ne ji bûna perçek qumaş e. Çimkî ew xizmetkarê ewil ku çû ji xwe bi deh zêra perçe qumaş ji xwe re cil çêkir. Lê belê hezar zêr ewî hakimê te, ewî mezinê te hezar zêrî dabû te û hinek tişt jî ser pusûlayekî, ser kaxizekî nivîsand, xiste cêba te, nexwe ew hezar zêr ji bo hinek tiştê din e. Belê ew merivê navê eql û şuûrê pê re hebe zane ku ew hezar zêrê ku hatiye dayîn ji xizmetkarê diduyan re ji bo qatek cil nîne. Belkî ji bo tîcaretek muhîm e. Wiha reng e di însan de, yanî çima vê temsîlê got ji bo vê, di însan de wan cihêzên manewî, yanî ew cîhazatên manewî ku Xwedaya Teala daye, wan letîfeyên însanî her yek ji wan li gora heywana sed cara zêdetir çembera wî fire ye. Yanî ew qabîliyet û îstîdadê û ew letîfeyê ku Xwedaya Teala daye însan li goriya heywan sed carî dayîra wan êka fire ye. Mesela çavê însan Ew ê hemû mertebên xweşikiyê dikare ferq bike. Yanî Xwedayê Teala çavekî wisa daye însan kare temamê mertebê delaliyê û xweşiyê ferq bike, bivîne. Û quwa zewqa zimanê wî ew ê temamê çeşîtê lezzetên xwarinan dikare ji hev veqetîne û ew aqlê însan ew ê dikare di hemû kûr û hûrê heqîqetên de hare xwarê û ew qelbê însan ew ê muştaqê her çeşît kemalata ye Keza cihêz û aletên din qedr û qîmetê wan li ku ye û wan aletên heywanan ew ê gelek hêsanê, ew ê gelek basîtê adî ancax mertebekî du mertebe înkişaf kiriye li ku ma. Yanî însan çavê wî, qelbê wî, eqlê wî, zewqa zimanê wî nakê li kurê? Û ya ku heywan ancax mertebak du mertebe ku ew letîfê wî nakê, ew qabîliyetê wî nakê înkişaf kirine, ew li kurê. Lê ferqekî heye ku hinek heywanên mexsûs hene, hinek cîhazên wan î xas di hinek emelê xusûsî de zêde zêde înkişafê xusûsî ye. Zêde înkişaf kiriye. Yanî çawa mesela hinek teyr hene çavê wan ê ka ji însan dûrtir jî dibîne. Lê belê bi tenê li wê qabîliyetê de Xwedayê Teala ji bûna ku karibe ew mexlûq, ew teyr heyata xwe, jiyana xwe bimeşîne, xusûsî yanî di wî emelê wî de wê qabîliyeta wî nakê ji ya însan çê baştir û qençtir daye yanî. Feqet ew înkişaf xusûsî ye. Zengîniya însan ji aliyê cîhazan de sirrê wî ev e ku yanî çima însan wisa Ji aliyê van cîhazatan ve, aliyê van qabîliyetan ve hewqa zengîn e. Însan bi sebeb xwediyê eql û fikr e, quwa hîs û xasa wî zêde înkişaf û înbîsat kiriye. Û bi sedem îhtiyacên wî saf in, çeşît çeşît gelek hîsiyat jê re peyda bûye. Û enwaê xesasiyetan jê re çêbûye û ji ber fitrata wî ya camî û berfireh berê wî ketiye gelek meqasidan û bûye sebebê gelek daxwazî û metaliban. Û ji ber wezîfeyên wî yê fitrî gelek zêde ne, alet û cîhazê wî jî zêde fireh bûne û ji ber fitreta wî ji temamê çeşîtên îbadeta re musaîd çêbûye, yanî fitreta însan, xulqkirina însan musaît e ji temamê ji temamê çeşîtê îbadeta re. Toximê hemû kemalatan tê de derc kirine, de hatiye derckirin. Nexwe însan bi hesê bi hesab cihazê xwe ewqas maldar be û sermiyanê wî ewqas zêde be, Helbet vana tevekî ji bo tehsîla vê heyata dunyewiya muweqeta bêqîmet nîne. Belkî însanek wiha wezîfa wî ya eslî ew e ku wan wezîfên berê wan li meqsedê bêpaşîn in bibîne. Ecz û fiqr û qisûrên xwe di sûretê îbadet de îlan bike. Yanî bi îbadetê ecza xwe, fiqra xwe, qisûrê xwe îlan bike ji Xwedayê Teala re. Û bi nezerekî kullî tesbîhatê mewcûdatan muşahede bike, şadedî bike. Û di hundurê nîmetan de destekî Rebbanî bibîne, şukir bike. Yanî bivîne ku ew nîmetê ku jê re tên, ji alê Xwedayê Teala ve tên û şikra xwe bike. Û di hundurê mesnûatan de mucîzatê qudreta Rebbanî temaşa bike û bi nezera îbretê tefekur bike. Ey aşiq û abidê heyata darê dinê û ey însanê ji ehsenê şekl û şemalê xafil e, heqîqeta vê heyata darê dinê Seîdê berê di waqiekî xiyalî de dît zehf lê tehsîr kir, heta wî goran Seîdê nû. Nexwe vê waqia temsîlî guhdarî ke wiha kî. Min dî ez rêwî me, diçim rêkî kûr û dûr, yanî tê meşandin. Ew zatê seyîdê min e, şêst zêrî ji bo min amade kiribû pey der pey yeka yek ji wî pereyî dida min. Min jî xerc dikir. Heta ez gihîştim xanek bi kêf û bi şahî, di wê xanê de yek şevekî 10 zêrên min, 10 zêr, min da bi qumar mumarê. Ew hakimê wî nakê, padîşahê wî nakê, 60 zêrî dayê, hero hinek zêr didê, ji bo ku ji xwe re xerc ke, lê diçe xanekî şevekî de 10 zêra dide bi qumar mumarê. Di rêya le'b û lîstikê de ji bo nav û dengê dinyayê min serf kir. Bû sibe ji wî pereyî di destê min de tiştekî nema. Ne ez dikarim tîcaretekî bikim û ne ez dikarim malek bikirim. Ji bo ciyê ku ez diçimê. Ancax ji wî pereyî ê di destê min de elem û guneh mane û ji wê kêf û lîstikê derd û kul û keder man. Ez di wî halê hezîn de bûm, ji nîşka ve min dî li wê derê merivekî peyda bû. Ji min re got, te sermiyana xwe pêk ve zayî kir. Hem jî tu bûyî misteheqê şimaqekî, tê muflîs û destvala herî ciyê ku tu diçiyê. Lê eger eqlê te hebe, hê derê tobê vekiriye, piştî vêya ji wî 15 zêrê were destê te, ji vira wiha de, ew 15 zêrê ku wê hêja were destê te, nîvê wî ji bo îhtiyata tedbîrê muhafaza bike, xerc neke. Yanî ji bo ciyê tê heriyê ji xwe re hinek lazimatiyan bistîne. Min hêrt nefsa min pê qayîl nabe. Yanî qayîl nabe ku nîvê wan 15 zêra ji xwe re hilîne. Go ji sisiyan yekê wî nefsa min di wê de jî weka wî nekir. Dawiyê go, bila ji çara yek be min mêze kir nefsa min wî adetê pê mubtela bûye nikare terk bike. Ew meriv bi hêrs ji min xeyîdî rûyê xwe zivirand û rabû çû. Ji nîşka ve ew hal guhirî min rihêrt ez di trênekê de me, di hundirê tunelkî wisan ecele diçe ku tu dibê qê dikeve xwarê. Ez ketim telaşê, lê belê çare nîne lewra cîkî ku meriv pê de bireve tune ye. Xerîb e ku di her du aliyê wê trênê de gelek gul û çîçekê geş û fêkiyê şêrîn û xweş xuya dibin. Di nava trênê de Hezretî Ustad diçe, yanî di wê waqiê de dibîne, ew trên jî weka ku bi xwar ve dikeve û dibe ecêb e, li derveyê trênê jî li dibîne, li cama trênê de dibîne ku ecêbek çîçek û gul û çîçekê geş jî li wê derê hene xuya dibin. Min jî weka ecemiyê bêaqil li wan nihêrt û destê xwe dirêj kir. Min kir ku ez wan çîçekan jê bikim û wan fêkiyan bigirim xwe, lê wan çîçek û fêkiyan bi strînin. Wexta destê min bi wan dibe, tê de diçin, xûn dikin. Bi çûndina trênê destê min ji wan diqete, perçe wesla dibin. Gelek buha li ser min dibe mal. Ji nîşka ve di trênê de xizmetkarekî ji min re got 5 qurûşa bide, ez ê ji wan çîçek û fêkiyan qasî dixwazî bidim te. Di dewsa 5 qurûşan de hem destê te perçe dibe, hem tu 100 qurûşî zirar dikî, hem jî ceza heye tu bê izn û musade nikarî jêkî. Piştî vêya ji derd û kulê ka kengê tunel biqede, nîşka ve min serê xwe derxist li pêşiyê mêze kir. Min dî ku li hinda deriyê tunelê gelek qul xuya dibin, qul. Ji wan trêna, ji wê trêna dirêj meriv têne avîtin bi alê wan qulika ve. Min di muqabil xwe de qulikekî dît, di du heb aliyê wê de du heb kevirê mezela çikandî bû. Min meraq kir û xweş bala xwe dayê, min dî ku li ser wî kevirê mezela navê Seîd. bi herfê mezin hatibû nivîsandin. Min ji teessûf û heyreta xwe got heywax! Ha min dî ew merivê li ber deriyê wê xanê li min şîreta dikir, dengê wî hate min, got ma hişê te hate sirê te? Min got belê hat, lê taqet nema û çare nîne, got tobe bike û tewekula xwe bide ser. Min got min kir û ez şiyar bûm. Seîdê berê çû, Seîdek nû hate dewsa wî. Nexwe wê waqea xiyalî Xweda xêr ke yek diduê wê ez ê tebîr kim, ê mayî ti tebîr kî. Ema ew rêya dûr, ew ya seferkî ye, ji alema erwahan dest pê dike, ji rehma maderê, ji ciwaniyê, ji pîrîtiyê, ji qebirê, ji berzexê, ji heşrê, ji pira siratê tê diçe bi alê ebedul abadê ve. Ew 60 zêr jî 60 sal umr e ku wexta min vê waqeyê dît, min umrê xwe 45 sal texmîn dikir. Senedeke min tune lê belê ji wî 15 salê ku maye nîvê wî ji bo ez ji axireta xwe re xerc bikim telebekî xalisê Quranê min îrşad kir. Ew xan jî ji bo min Stenbol e, ew trên jî zeman e, her salekî vagonkî ye. Ew tunel jî heyata dinyayê ye. Wan çîçek û fêkiyên bi dirik jî wan lezet û kêfên xeyrî meşrû in û wan lîstikên heram in ku wê elema ji tesewura xilasbûna wan çêdibe, qelb xûn dike, wexta jê diqete perçe dike. Heta ceza jî pê dide kişandin. Ew xizmetkarê trênê jî ew ê digot pênc qurûşa bide min, qasî dixwazî ez ê bidim te, tebîra wî jî ev e ku bi se'y û cehda helal yanî bi xebat û şuxla helal di dayra meşrû de yanî meriv nekeve nava gunaha nava heramiyê, kêf û zewqê were kirin ji kêfê re kafî tê. Yanî însan ku nekeve nava heramiyê temaşevanê ezîz, ku di nava helaliyê, di nava dayra helaliyê de jî ji xwe kêf û zewqê ku bistîne jê re bes in, têra wî nakê dikin. Hewcê ketina heramiyê nîne. Ew ê maye tu dikarî tabîr bikî. Temaşevanê ezîz ev bernama me li vê derê qediya, înşallah ew cihê ku mane jî meriv her kes li gorî xwe kare ji xwe re tabîr bike. Heta bernama qedin bimînin di nava xêr û xweşiyê de emanetî Xwedê bin.